Kesayetiya olî Diktor Murşid Meşûq Xeznewî li ser malpera xwe ya fermî ragihand ku tu ofîseke wî li Şamê tune ye û nûçeyên ku têne belavkirin ji rastiyê dûr in. Xeznewî dibêje, Hikûmeta Colanî li Şamê bi riya medyaya xwe îdia dike ku wan rêveberê ofîsa Murşid Xeznewî li Şamê girtine. Xeznewî dibêje, ji bo rêveberê ofîsê were girtin lazim e destpêkê ofîs hebe. Ev çi aqil e ku tiştekî wiha dike. Dibêje ew nûçe ne rast in û armanca wê reşkirina navê wî ye. Her wiha tekez dike ku tu ofîseke wî ne li Rojava, ne li Sûrî û ne jî li Ewropa tune ye. Ev demeke li ser sosyal medya êrişeke mezin li dijî Kurdan tê kirin. Yanî hinek kesên li ser sosyal medya aktîf in, Ereb in, êrişî Kurdan dikin. Tevî vê yekê jî tevî xala rê yanî rêkeftinek navbera Şera û Mezlûm Ebdî de jî hebû ku aramî çêbibe, kes êrişî kesekî neke, di wî warî de ti pirsgirêk dernekevin lê tu kîjan sefha înternetê vedikî tu dimeyzînî ku yanî gotinên nerast, nûçeyên nerast li dijî Kurdan têne belavkirin. Gelek caran li ser sosyal medya Kurd têne tehdîdkirin, rojnamevanên Kurd têne tehdîdkirin. Edî ew tehdîd gihîştiye wê yekê ku xelk ji tirsa newîribin biçin Şamê. Meselen hûn dizanin doh jî roja pêncşemê min nûçeyek ji we re pêşkêş kiribû. Bêhtirî 30 Kurd li Şamê niha girtî ne. Sê endamên PYD'ê girtî ne. Rojnamevan li wê derê têne tehdîdkirin. Nizanim hikûmeta Şamê agahdarî vê yekê ye yan na rastî. Li ser vê mijarê ez ê hinekî biaxivim. Raman Sîdo çalakvanekî Kurd e ji Amûdê li gel min e. Raman bi xêr hatî. Xêr hatî serçava. Kî ne yên ku kî ne yên ku li ser sosyal medya şerê Kurdan dikin? Bi rastî di pêşiya pêşî de me lê dinerî wek ku xelkekî netêgihiştî ne ev kesê ku şerê Kurda dikin tê de yanî em ji wan dibêjin tê dî zubab elektronî em ji wan dibêjin lê di demeke dawî de em pê hisiyan li gor ku em Li gor me dayî dû meselê jî ev kesê ku dijî Kurda şer dikin tev bi tevgera Ixwan Mislimîn ve girêdayî ne. Ji ber nema kesên ku li ser Facebookê ku dinivîsînin ya xebera din yan sixêfa dikin ew xeberên nexweş ê ku ne di yani ne di çanda me de heye û bêhtir jî belkî wilo ne di çanda Sûrî jî bi tevayî wilo pir hebû jî. Derket ew kes in yanî bi nav û deng in şerê Kurda dikin kes nî ez rasterast dibêjim bi tevgera Ixwan Mislimîn ve girêdayî ne. Bêtir yanî li xweşiya rejîma neh jî tê. Ji ber çi? Ji ber di destpêka xwe de wextê ku şerê Kurda dihat kirin em ê bêjin ez ê wan bi nav bikim yanî wek Elî Ferzend yan Xesan Ebûd yan êdin û êdin pir in. Lê piştî ev qenata îxbariyê vebû û di hundirê Şamê de û şerekî wilo dijwar dijî Kurda tê kirin û hikûmeta Sûrî tê yanî tê icraata nastîne ku vê meselê bisekinîne, em wê jî tohmetbar dikin ku li xweşiya wê jî tê û ew jî li dû vê meselê ye. Baş e. Ew kesên ku êriş dikin, êrişî şexsan dikin yan bi giştî êrişî hebûna Kurdan dikin li Sûriyê? Belê, di pêşiya pêşî de wan êrişî hêzên Sûriya Demokratîk dikir. Yanî ez qala destpêka ketina rejîmê dikim. Wan di nerî gogê hêzên Sûriya Demokratîk û doza Kurdî yek e. Lê piştre ku nas kirin Hêza Sûriya Demokratîk ew hêzeke Sûrî ye, lihevkirinek wê û şerê hat dîtin. Piştî konferansa Kurdî ku miletê Kurd û çalakvan û rewşenbîrê Kurd bi konferansa Kurdî û bi hevpeyvîna di nav ENKS û PYD'ê de çêbû, dî ku miletê Kurd bi wê bi girêdayîn îja şer bû li dijî hebûna Kurda û xwestin ki tirsekê jî ana di nav Kurd çêkin kes li xwedî dernekevin wê pelikê gi kes xwedî dernekevin li mafê xwe dixwazin gi yanî ev kesên me xort û keçên me nî li zankoyê dixwînin kesên ku li wan. Parêzgehê Sûrî ne naxwazin ku wana yanî dixwazin wana bitirsin ku dawa mafê xwe bikin yan ku doza xwe ji xelkê re şîrove bikin yanî ana ez ez dixwazim tişkî bêjim rastî jî yanî seranserî Sûrî yanî belkî ji hema ji çem û wir de derdikeve wek milet yanî doza Kurdî nas nakin. Tu ji wan yanî nizanin bê Kurd hene jî. Gelek ji wan nizanin bê Kurd hene jî. Wek raya giştî ez dibêjim ha. Têk şeraya tê kirin û berê jî rejîmê jî ev şeraya li dijî Kurda dikir. Dixwazin ku raya giştî, raya Sûrî li dijî mafê Kurdî ê rewa bistînin. Ê baş e Raman, ev kesên ku li ser sosyal medya êrişî Kurdan dikin, Deng tê ew kesên ku li ser sosyal medya êrişî êrişî Kurdan dikin dikarin tesîrekê li ser raya giştî ya Sûrî çêbikin ya Erebî mebesta min. Bi rastî bi rastî tesîrek baş dikin. Yanî gelek dost û hevalên me hebûn ê gog me zangoyê bi hev dixwendin niha ana çalakvan in û rojnamevan in. Ketibûn bin wê tesîrê. Di gelek hebûn em bi wan re iştexilîn, bi wan re axivîn, me doza xwe ji wan re got, doza me yek, do, sê ev e, me ti perçebûna Sûrî nexwestî, me kesê Sûrî me nexwestî em keskî Sûrî lê armanc bikin. Lê jê vegeriyan, gelek hene wek ez dibêjim wek kesên çalakvan in ê ku di hundirê Sûrî diyê ku negiyan wê gemara a bi Teyarê Xwan Mislîmî bigirê dayê ji wê meselê vegeriyan bi taybet xelknî Şamê yanî ew Ereb Ereb Erebên Şamê ne wek ne wek evanê din li Kurda û nêzî doza Kurda dibin. Lê ez dixwazim tişkî bêjim yanî tişkî di pêşî de şerê Kurda dibû bi yanî gotin û xeber hat kirin. Lê niha ne wilo ye. Niha dixwazin yanî iştixalî derdikevin û ban dikin Dibê tunebûna Kurda xwazin. Dibê Kurd mecazir çêbin û dibê em wan tune bikin. Ev ev yanî ev dengaya me bihîst berî dengê berî şerê gil sahil çêbibe, berî komkujiyê gil sahil çêbibe me ev dengaya ji wan dibihîst. Berî gil Durziya jî şer bibe me wilo ji wan jî dibihîst û berî li Xiristiyana jî me dibihîst. Niha metirsiyek mezin heye yanî metirsiyek mezin heye Kurd li her derê bên armanckirin. Yanî ez dixwazim tişkî din bêjim yanî Rojnamevan Nas Seyid tedî çû Şamê û vegeriya piştî vegeriya bi sedê bi sedê telîfonê ê ê gef lê dixwarin wê bikujin yanî. Mesele zêdeyî wilo bûye zêdeyî zêdeyî meselan û xebera bidin yan gi dijî gi dijî hinek daxwazên me wek Kurd derkevin. Mesele niha tunebûna gelê Kurd e. Gelekî spas Raman Sîdo çalakvan ji bajarê Amûdê. Ser çavê min. Sax bî.